Slav Rojbaş Hevanno, çeva kuhundi binin li ser ekranê Behîce Ferîde Demîr. Merheba bi xêratî. Spas Slav weşan xweş. Mem Hüseydin bi me re ye. Merheba mem bi xêratî. Merhaba mamoste Bercan, weşan xweş. Mala te ava. Emîr û hinek dixwazin em sohbet bikin. Yani ne weke bernameyek fermî û hin em çünkü tu cihana derve dişopînî mem Behîce Ferîde Demîr jî Fransîya wê gelekî baş e, ê mem İngilîziya wî gelekî baş e. Daîma medyaya cihanê dişopînin, rojnameyê xelkê, fikrê xelkê lê kolîn dikin. Îro dixwazim hinek ji we bipirsim. Dünya alem di derheqê me de çi difikire, li cem wan, di plan û projeyê wan de em cih digirin, cih nagirin. Niha di nava me de hin tişt çê dibin. Em û Tirka em ji xwe re li hev dikin. Yan jî em bêjin Partiya Karkerê Kurdistanê weke tevger bi Tirkan re li gorî xwe li hev dike ji bo çareyekî bibînin piştî şer. Lê dünya li me çiwa dinêre, em hema bi kî dest pê bikin? Hevala Behîcî hema bila dest pê bike. Mamoste kerem ke. Slav spas weşan xweş carekî din ji we û temaşevanê we re jî silav û hürmet hêvî dikim tendurist û selamet bin giştî her çi qas demekî pir germ be jî millet gi tadilê dayîn em tenê hevkî di tatîla tişta dane ev jî evekî şansekî nizanim bêşansiyekî. Tabii tiştê ku merû bêje bi rastî him pirin him jî hindikin yani hindikin lewra pirsa ku te got ka Ewropê yan jî em bêjin taybetî Fransê ka di derbarê evê de çi dibêjin derbarê Rojava Kurdistanê yan dan jî di derbarê Kurdistanê de bi tevahî çi dişopin bi berfirehîyan jî bi fermî em pir nizanin. Lema tedî Fransa polîtîka wî ya li ser Kurdistanê wek li ser du xeta dibêje. Yek bi yani piş perdê bi sazî û em bêjin komalên Kurdan re evekî wan heye. Yani koridoreke yani diyalogî heye. Ya dinê jî bi fermî bi rêya Wezaretê Karê Derve û bi taybetî jî pir caran li ser Herêma Kurdistanê dimeşe. Lê vê demê hevkî wek piştî Rojava, piştî em bêjin guhertinên li Rojava çêbû hevkî wer evekî heye. Yani tiştekî em bêjin wer cemdandê heye. Pir di rojevê de tişt berçavê min nakeve ji xwe Fransa zû da piştî hingî ew civîna hêzên yani heftan piştî ev yani kombû ji wir ve Fransa hevekî bi karê NATOyê ve yani dibin polîtîkayê NATOyê re rêya xwe dixwaze bimeşîne yan jî bişopîne. Alî din de jî bi rêya Yekîtiya Ewropayê yani bu hevkariyê bi dewletê Ewropayê hevkî polîtîkayê xwe dimeşîn em jî taybetî li ser du êva diçe. Yani yek şerê Ukraynayê ya krîza Ukraynayê Ewropa kiriye nav xeterî ki yan jî nav krîzekî pir alî. Motivasyona wan li ser şerê Ukraynayê lê çavê wan jî Fransa bi taybetî ji ser Lübnanê çavê yan ji guhekî wî li rojhilata navîn bi taybetî di nav têkiliyên yani an jî levhatinên Lübnanê û evê de İsraîlê de ne herî Sûriye jî de nav da ye lê herî zêde em bêjin pêvajo nebêjin pêvajo da ew levhatina ku li Sûriye êdî Fransa hevekî jî Kurda di nav wê evê de dibîne. Yani di nav wê hêzê de dibîne ki heta hevekî ew risk hatin yani kêmkirin an jî kêm bûn wî çaxê ez bawer dikim êcartin bertekên yan jî nêrînên dewleta Fransa hevekî eşkere bin. Ya dinê jî Fransa anha bi piranî li ser hilbijartinên 2027 amadekarî tên kirinê yani partiyên siyasî politisyenên heyî giştî li ser hilbijartina 2027 ya komariyê hevekî daxuyaniyan didin an jî damistendinên nav millet ew e karim waya bêjim vê gavê hevekî werkekê ye ne dûrbûnê lê wergerkirinekî dîplomatîk heye ez werbêjim. Mem ête ez zanim tu dinivîsî jî tu ne tenê
bi İngilizî tu medya İsrailî de jî canan nivîsê te cih digirin yan ez şaşim. Cakêdin bêje? Min got di medya İsrailî de jî nivîsê te tên weşandin. Herê. Ez çima wî dikim çünkü sırf medya İsrail ji me re deriva dikin. Jerusalem Post li dünyaya de medyayeke mezin e. Yani na sırf medyayeke cihuna, tamam medyayeke cihuya medyayeke İsrail'e le şunevi li medyaya global de haya. Deri ji me re vekiriye li Jerusalem Post'a. Kes medyayeke din cihani deri ji Kurdan re ve dikin tune. Yani tamam medyayı İsrail'e lokal hana yani heremi le global ev Jerusalem Post'a deri ji me re vekiriye ez vî imkan baş dibînim. Ez Jerusalem Post bi temamî di kontrola cihûyan da ye İsrailê de ye yan tesîra Amerîkyan li ser heye ya İngilîzan. Cihuyan da ya yani ev medyayeke Siyonista yani Siyonist dibe gere cihuyan ra dünyaya da velateke server hebu. Ev Siyonizme. Em ji Siyoniste Kurdanın. Li dünyaya da em velateke server ji Kurdan ra doxwazin. Li Kurdistan. İsrail cihu ji bêjin li İsrail. Ew Siyonizme cihuna em Siyoniste Kurdanın. Yani le İsrail yani hem dünya zanı ki cihu dünyaya da yani dile cihuyan da Kurdan ra şuneke haya. Le kengeke em bahse devleten dikin ew tişteki stratejike bedilnine bi akıla. Kurdistan İsrail re stratejike le cihu cihuyan ra difikrina em ji xwe re bifikrin. Yani ez meseleye ha ez binivisim. Ez yani ev kare mina na kare cihuyan ra bi Kurdan ra bifikri. No ev kare mina ev kare maya ev xebuna. Yani ev fikr mamoste Murat Ardalan da hat. Got sırf yani ev 2010 da mamoste got gerek em xwe derde xwe meseleye xwe binivîsin çünkü sırf Türkan medyaya globalde sırf Türkan ser Kurdan da daxivin tüm bêjin terörist lem teröristin no tu tune wan binivîsî ew ji bî avaya de min dest pê kir walla Xwedê razı bû Jerusalem Post deri vekir du sê kes em hene em dinivîsin her misal Lokman çi ye bawer dikim İskoçya dijî ew gelek kesekî gelek zirêke pîrtûkekî doktora têziye wî heye ser yani Kurd bedewlet çawa wî devlet yani neyse tamam birke ez dinivîsim le îro mamoste Bedran ez dixwazim bahse ecibandin deney bahse ecibandineke bikim Cerbandin ew ser YouTube'da heye ez dixwazim herkes wî temaşe bikin min link li vir parve kir ew İngilizî bêjin conformity yani conform bi Fransîjî heye ki rahat bûn yani ez rahatim ez yani konformist yani ez rahate xwe bikim li psikolojî de conformity em çawa xwe beyne me sist dibe yani em xwe ew çawa ew tiştekî çawa ye ez ser medyada baxivim îro ew misalekî ew ceribandinekî gelek mühim e ez bi dil dixwazim ki hemû temaşevanan te wî ser bikin niha li wî ceribandinda ew klînîkeke yek yani heft heşt kes hene heft heşt kes ew ji ekîbe ceribandin dane yek xanim heye ew ne ji ekîb de ye ew tişt nizane niha her dakika misal dengekî tê misal ting ew hemû ekîb radibin rûdin yani radibin paşê oturmak çi ye rûniştin yani radibin rûniştin her dengde niha carê yekemin
ev xanım şaş dibe yani çi bû? Carê dide ew jî radibe. Yek wan ekîp bang bikin li daxil. Diçin. Paşê ew xanım yek kes dimine dîsa dengtê dîsa rabû. Rûnişt. Carkê din deng hat. Şaş dibe lê nizanî yani ew çima radibe li dûnişe. Carkê din kesekî din hat naje ekîp de ya. Niha ew hat kesekî rahat e. Yani ew rûnişt tiştekî heye dixwînî deng hat wî xanım rabû rûnişt ew mez kir carê duyamin pirs kir tu çima radibî? Wala ew xanım got wala nizanim yani gelek kes li wir hebûn wer dikirin ez jî wer dikim. Carkê din rabû carê sêyemin ew jî rabû. Paşê kesekî din hat naje ekîp de ya. Sê bûn, çar bûn, wan radibin, rûniştin, wan jî aynı dikin. Yani ew çi ye? Em tişt ne dikin, lê em pirs nakin, ez çima wî tişt dikim? Çünkü ez wer ditime, ez aynı tişt, ew kopyakirin e, tu zanî, conformity. Ez rahatım, yani çima, herkes wîsa dike, ez jî wîsa dikim. Herkes wîsa dibe, ez jî wîsa dibim. Çünkü li wî de rahatî heye. Ew tiştekî sosyal e, hem tiştekî sosyal e, hem tiştekî bireysel, şahsî ye. Ha ew ji rahatê min de tê. Herkes wer dikî, ez jî wer dikim. Ew aynı zaman ew cahiltî ye. Yani ez aynı tişt bikim. Herkes wîsa dike, ez jî wîsa dikim. Herkes wîsa bêje, ez jî wîsa bêjim. Lê rewşenbîr kesekî bêjî na ez konformîtê qebûl nakim. Ez pirs kim. Em wî çima dikim? Yani ew kes non-conformity. Ew kes dibe na. Ez pirs kim. Ez çima wî bêjim? Yani pirsê xwe ke ber her tişt. Yani tiştekî ez bêjim, tiştekî ez bawer dikim e? Tiştekî ez dikim. Yani ez çima wan dikim? Ji ber ku herkes aynı tiştekî ez dikim. Lê yani sebebekî min jî heye. Ew yekê min. Duyemin deneyekî din heye, ew gelek kes Ama ben ji bo mirov tiştek ku tu dibêjî bike îcab nake mirov rewşenbîr be. Di jiyanê de herkes dikare vê yekê bike. Yani ew psikolojiya ku mirov dide pê hev cîranê te, dostê te yan jî millet, dünya alem çi dike ez jî mîna wî bikim na dibe civak herkes, her şahıs ji xwe pirsan bike. Ez çima bikim? Armanca min çi ye? Ez vîya bikim encama wî çi ye? Sonuç çi ye? Yani ne tane rewşenbîr herkes dikare. Çünkü em gelek peyv suistimal dikin. Yani kesekî ji xwe re gotiye ez aydinim. Em jî bêjin aha ew aydin e, aydin çi ye? Ez entelektüelim. Ew entelektüel çi ye? Tu kesekî konformîtê qebûl dikî. Tu ne rewşenbîrî, tu ne aydinî. Tu aynı tişt minî papaxan hem tekrar dikî. Ew jî heye. Ceribandînekê din ew çekê popüler e. Li wî de du ekîp hene. Yek ekîbê gevr, spî, yek ekîbê reş. Na temaşevanan re pirs dikin. Ew topekê heye, basketbol. Ew yani birbirine geçirmek çi ye? Pas vermek. Tamam. Pas didin hev dikarî bêjî. Pas yani pirs ava yani se kes gewre, se kes yani spî ye, ekîbê spî, se kes ekîbê reş e. Bêjin niha ekîbê gevr top yani çancar top derbaz yani birbirine pas vermek çancar wî dikin. Tamam. Bu kurmancı em çawa bêje? Ya çencara topê didin hev û du. Tamam. Ujmirin, bijmirin, çancar. Niha ser bikin çancaraya panzda caraya. Tamam. Hûn ujmirtin tamam. Çancar panzda car. Lê hûn gorîl ditin çünkü gorilekî te gorilekî reş te wer dike derbas dibe. Niviye temaşevan wî gorîl nabînin.
نوی او یعنی نویه همه مروه ام وی گوریل نابینن او مدیا yani role medya le nuçeyanda yani tıştan derbaz ben yani medya çiya medya ekibe spiya dbeji ujmura az hem tış temaşa dikim az yani az keseki zanama az hem dünya takip dikim le av top temaşedeki tu gorilla nabine naha şere İran'da hemu medya takip dikin ha Trump we got İran we got nizamçı behice çıgot Amerika be İran mini psike meşk dilizi na behice tabi sagot naha İran çıdıbe yani medya birka çünkü tışna mühim tınakı İro ma anlaşmaya ki ma hayat sıbatını disa şer disa le asli hakikatte çı derbazdı be az bir bejim behice haftayı 2 hafta barvi mamosta behice got Amerika PKK halas nakır. Hin kare Amerika be PKK halas nabu. Bisa got. Az bejim Amerika naha kengek bejin İran na Fars'a. Yani Fars etnisiteye ke le nanne teveke. Ditinevi gelek mühime. Azeri etnisiteye ke nanne teveke. Yani tu kes nabini jihare beji minaki Fars لولات خاص سرور ببن فارس بی نبیجن فارس etnisiteye ke nanne teveke. Azeri yani Azeri kat gelek kem Azeri diben velateki Azeriyanra Azerbaycan na Azerbaycan'a bakura Azerbaycan'a komkar Azerbaycan'a bakura Azerbaycan'a başur Azerbaycan'a mezina çan Azeri hana neteve perver dibejin Azerbaycan yet bıkın Azeri na neteve ke Azeri etnisiteye ke Azeri var na bejin yani nasnameye ke wan netevi tını nasnameye ke Azeri nasnameye ke Farsi tını le Kürt gwisana netevin bejin velateki devleteki server li velatê xwe de dixwazin ha yani Kürt kuvvet kuvvetekî netewîna yani tu dixwazî Kürt mobilize bikî yek söylem çi ye söylem gotin yek gotin heye yek propaganda heye ew propagandaya netewî ye ku tu dixwazî Kurdan re biaxivî tu mecbur retorîkeke netewî yani yek din tını tiştek din nakarı beji yani Murat Karayılan misal role Murat Karayılan propagandaya PKK'de çiye retorike netevi yani ben Murat Karayılan ditine PKK nav gele Kürt'ana aynıya çünkü be propagandaya netevi PKK tutuş nagırın çünkü gelek Kürt netevin velatê xay serwer devletê xay serwer li Kurdistan dixwazin ha ew hem cemme yani hem dahil hem ji hariç herkes Kürt netevekî dibîne yani dikkat dixwazî Kurdan re biaxivî tu mecbur retorîkeke netewî kullanmış bikî Maraşi bejim ha li medyaya de ser İran da daxifin lê tu dixwazî tiştekî li İran bikî tu mecbur kuvvetekî mevcut da mezib bikî niha Azerî nanetewin Fars nanetewin Bellucî gelek kemin çi kuvvet li İran'da heye tu dixwazî li İran tiştekî bikî mecbur Kurda mecbur lê coğrafyaya Kürdistan hez bikin li coğrafyaya ki hapîsa tu kanalê ma deniz bahr tune yani nakarin yani em hewlda yani salê nodan da hatta îro İskenderun kapate maşa nakir niha bahse loran dikin bejin yani lor niv Kurdun zamanê wa zamanê loran nav zamanê Farsu Kurdan da ye lê wan nizîkî Kurdanın
belki lor xwa Kurd bigirin. Ew propagandaya Amerika'ya nûye. Yani dusem haki medya Amerika wî bêjin. Ha ew tiştekî mîme çünkü lor yani lor Kanada'daki Basra Körfezi Türk bêjin çi bêjî yani Tengava Basra'ya. Tengave Basra'ya te. Ha Yani- ew yek Dudu az wî persi te bikim mamoste Bedran niha li Kurdistan'da gelek kuvveten me hene sırf kuvveten partiya yani leşkerekî netewiye Kurdan tune meclisekî netewiye Kurdan tune aktoren Kurd hene le wan aktoren bin devletin yani mirekti u mirekti aşir yani tişteki wisana partiyen me le kijan tecrübeye kijan leşker orduya na tecrübeye kijan tecrübeye ke nu bi leşkere Amerika ve haya az persi te bikim yani PDK İran Komala Pak bejin le ew PKK yani Amerika nu da le Rojava tecrübe kir wan leşkeran ki PKK em bejin gerillas wî peyve gerilla perhaz nakim hele bi Kurdî ew peşmergeyan Kurdanın niha peja kuda çû em bejin peşaroş no süreç Pevajo. Pevajo ev pevajo çi bû yani medya birka ew topa gorilla haya gorilla gorilla yani gerilla kuda çû leşkere PKK çû Süleymani nizike kudare hat nizike Loristan ew derbaz dibe az nabêjim yani tiştek heye le gorilla ditina yani meze top makin gorillayekî heye ha ew yani yek ez tiştem din ji bêjim de min gelek axif niha ez te guhteriya we bikim Dibe mesela yek mem sê ton û nîv pesindayîn heye ji bo Kurdiyê te. Pesnê Kurdiyê te didin. Te pîroz dikin. Dibêjin çawa mümkün e însanekî di demekî ew xwesa kin de li ser meseleyên herî giran, zehmet û bikaribe Kurdî xwe îfade bike. û însanan ji te cesaret girtiye dibe em ê jî ji vir û pêve em ê Kurdî biaxifin. Çünkü axaftina rojaneya Kurdî rehet e, hêsan e. Ama mesele ew e ku li ser van meseleyên navnetewî di siyasetê ne merû bikaribe xwe îfade bike. Ja mem wisa dike mem Hüseydin ji bo wî pir hevalê me te pîroz dikin. Cesaret girtine ji te. Rojava Kurdistan hevan û mem pir cara eşkere kir dibe ji ber ku Tirkiye ez zedî Tirkî weşanê naxwazim bikim. Ez ê ji vir û pêve tenê Kurdî xwe îfade bikim li ser meseleyên siyasî. Tiştî ku mem got mamoste bêje tu çi dikarî bibêjî li ser van meseleyan te jî ew vîdeoyê ku behs dike van ceribandinê ku dibêje yani dixwazin bala însanê me bikişîne ser Kuderê dixwazin me Kuderê ve bibin çima yani çima dixwazin me ji hedefa me bikin Yani sedefkar li ber çavên işte dibînin ka çima dixwazin em dikarin viya li gorî xwe bêjin te nizam bala we dikişand vê spê min dît dibe sadece yani çima kî naxwaze em çawa bikin dibe komekî ronak bir anca rewşenbirên Tirk daxuyanî belav kirine em vê proseya ku di parlamenta Tirkiyeyê de hatiye qebûl kirin red dikin. Çima red dikin? Ev destpêka tonekirin û parçekirina welatê me ye. Yani vê daxuyaniyê di nav da yani lîstikar, helbestvan, tiyatro, yani lîstikvanên tiyatroyê yên berpirsyarên hemî rewşenbîrin
hemî rewşa Evet. birên Tirkin yani Yani dibêje terörle müzakere değil, mücadele edilir. yani bilmiyorum yani Bedra. Hani rewşa çavaya yani ki emri kune. Çima doxazin naha memgut ez naxazin pir bikevim navê. Em hevkî tevê rexneyan, tevê giliyan, tevê neqayîliyan bejî ev proseya ku li Türkiye'ye yani tê qiseden gelê Kurd yani ji ber rawestandina şer qayîle û li pişt wê ew ê ye, li pişt vê daxwazê. Ama ji bona naverokê ji ser hin xala, hin nêrînan, hin gotinan, hin pênaseyên siyasî tabii ki gelê Kurd jî qayîl mîne, em jî qayîl mînin. Yani çima dixwazin me hêvî bikin, bêhêvî bikin pardon, me bêhêvî bikin. Bi taybetî medyaya Tirk, dewleta Tirk ev vana dewletin saziyên wan pirin yani qasên ku yê xuya dikin li ser torên medya civakî em dinasin weqa jî yê nexuyayî hene yani hesabê dibêjin ya troll hani tenê trollê ser ew tunin yani trollên medya dijital yani trollên STK hene yê çandî hene yê istihbarat yani gelekin bi riya vana dixwazin Kurda bi tevahî ji ber hev da bixin ber dinya xwe hev û serê wan tev li hev bikin. Na ev ez bi wer bawerim roj bi roj derbas yani ez hevekî wê ew yani projeksiyonê dibînim. Ev planekî nû nîne yani îro li Tirkiyeyê em bêjin hinek li ser hişê me dilîzin ya yani ew tiştê ku tê qiseden ev planekî nû nîne. Di vir de me em dibêje ya behsa Kurdistan yani mafê Kurda heye lê tenê mesela ev proje Kurda yekemîn car wek psikolojîkmen aslında tîne cem hev. Îro ji berê pirtir Rojava Başûr Bakur an ji Rojhilat Kurd di nav hev da diyalogekî wan heye. Hevdû dinasin. Hêzên Kurd jî êdî bê pêşderazî terin cem hev, alîkariyê li hev dikin, hevdû gudarî dikin. Her çi qas pir dereng bêjî. Ev pêşketineke ji bo Kurdan. Lê bi taybetî serî İran dikişîne û Tirk jî dikişînin dixwazim vê pêşketina me an jî ew tiştên ku ji ber şert û mercên siyaseta navdewletî em bêjin ew nakokiyên me yên navxweyî kêm kirine carin dixwazin wan germ bikin wan bidin pêşiyan me. Lewma jî di vir de em yani wek bi xwînsarî nêzîkî tişta bibin. Ne bi hêrs, ne bi xeber, ne bi piçûk xistin, ne ji hev dûr xistin. Ev pêvajo ji me re çi tîne û ji yê din çi dibe em wî bisekinin. Ev mesela tedî ew koma ku me got işte daxuyanî dane dibe welatê me parçe dikin. Yani em binêrin ka gelo em welatê wan perçe dikin yan ew welatê me perçe wan welatê me perçe kirine. Ji ber vê jî ez yani hêviya min ew e ki Kurdistanî goh nedin medyayên em bêjin Tirkayên İranî mesela vespê min videoyekî di kanalê Fransa'da temaşa kir tîtx avêtine Amerika hilweşiya İsraîl Mossad di krîzê da ye işte Bahreyn devletên kendavê jî heme wê têk biçin. Tu li videoyê vedikî mêze dikî tîtxa wî İran yani ji aliyên İran parastan ve hatine weşandin. Tu li yên ereba mêze dikî. Em vana gudarî nekin. Em guh bidin hevekî medyaya xwe û bi taybetî Amerika, İsraîl, Fransa yani vana gudarî bikin em dizanin rastî di ku da ye. Yani îro em ga li Tirkiyeyê mêze dikin li siyaseta wan li medya wan Kurd xilas bûne, Kurd têk çûne, Kurda wenda kiriye, Kurd êdî tunin. Ev tiştekî ne rast e. Yani hêzên me tamam hêzekî Kurd anî silah danî. Xwezla 20 sal berî daniye. Zaten aslında ev plana ku îro tişta em qise dikin nizam tê bîra we. Salê 2002 da dedi PYD hat avakirinê. 2003 erbimê. Paşê ew PÇD kep û tiştekî wer hat avakirinê li baş. Bawer dikim pejnek jî di wê serdemê de hatiye avakirin. Yani binêrin sê hêzên ku îro aliyên Kurd hema temsîl dikin hem
کوگوان دیگه خود گینه 2002-2003. Peki 2002-2003 dünyayı yani cihana Amerika'yı ya hezin Ameriki uçu kısa dikirin bahsa plana mezin a Rojlata Navin dikirin yani Büyük Orta Doğu projesi. Peki ev plan tekçüye na jivru şeşme semeveri minimum merser büyük satranç division ya berhema Brzezinski merkezekir dو derede plansaziya 2025 hatiye kirini. Yani ev berhem denizi yani epeyce haşte da bunu da nizam menmiş bir kere hatiye nivisandine ama projeksiyon sebep 2025'ye. Peki doğru da yekû plana Orta Doğu'ya mezun revize kır kiye Condoleezza Rice şagirta Brzezinski. Yani İru em binerin ev plana wala Orta Doğu'ya Rojlata mezun tekçüye na tane planı lugor şertu merceğin cihanı guhertin çekirin. Yani guhertin çeçeğun. İru devletin mezuni ve kfena Amerika, Fransa, İngiltere idi orduya erdi anji tahkimata erdi dan ali ki hemmu kari xu ji boy beşeroji ser orduya asimani amade dikin. Peki tu şerreki aqasa gran coğrafyaya ki aqasa freh tu dikari tane embejim bipeya yani bir suvari yani şerbikina ya ku hatiye revize kirin evet mantık hatiye guherandın yani Amerika ket Suriye bu pişkiriya kurda ket Irak'ı bu pişkiriya kurda tamam İro değilse Amerika bu pişkiriya kurda ve bikeve İran'ı ama bu metodu mantalitaya ku Irak ku Suriye'ye ya tekirin evet Türk jiviyat zanın İran jiviyat zanın lüdü jiviyat dıkhazın ve rastiye yani zaten millet ilmet embijin teze Kürt weşanın xoçedikin weşanan dişopinin qernebe qirneye ki Kürt ye juan heye ku zamanı dünyaya dinasa şey qısadike u buwan dünyaya dişopinin ev avantaj ama evet idi em leser CNN Türkiye le hürriyet cumhuriyete na em wan dişopinin evçi davin peşiya mena em kanalı xo ancak em bu dünyayı dişopinin u em dizanın ka evdirejin ya sistema cihana nu kuva de çi ciye de bedene anji em bikijan heza kudikarın de nave sistema nu da bici bugün naha İro rexistine ki Kurd embejin yeki ya her mezin hat belaf kırını peki ev jiboy Kurda deri gırtın ekiye yan deri ve kırın ekiye gere merul serviyam sekne yani icab ne ki merul raş grede lugundugut ya babu bike biyanın hep deri ve kırın ekiye ha deri ve kırın ekiye çavaya belki bu aktör u bu navero ki siçil sal berena yani ya kutte bu herandın ya kutte ali ki evet Kürt tamam hezeki wan leşkeri heye cerban leşkerin wan hene hezin wan hene ama ev terina ke jikurdara kadın meşru illegal siyasi enab devleti lazım jivurşunda iro tabi heze siyasi jmera siyasi meşrutiyet lazım meşrutiyet çi a meşrutiyet ve pevajoye ve seri xubigre tabi yine teze despedike yine em yani matbune yine em şok bune me yine şok yok nevetine le bıçak Türkiye acı bir yasaya Türkiye ne brasti dibejim yani ev proseye ko hatiye xabun hani qabul kirne ne goy xubidin em goy xubidin hezin ku karar dedin ki ne ev çi fikirin ya bi destûra we li ser ekranê min tiştekî nivîsiye niha tevgerê yani Partiya Karkerên Kurdistanê li ser vê qanûna dereqê pêvajoyê de tiştekî gotiye nizanim we bihîst nebihîst hevalê me jî mereq dikin eger destûra ew hebe ez wisa zû bi zû hema ser re bixwînim herim ka tevger vê qanûnê qebûl dike red dike ve ya muhîm e civak li bendê ye hûn
Destur didin ez hema zû zû bixunim. Tabii. Rêveberiya tevgerê diyar kir ku qanûna çarçovê xwedî kemasiyên pir ciddî ne, bêguman ev ziman zimanekî wisa ye ku milletê me tevgera me nikare qebûl bike. Rêveberiya tevgerê yani Partiya Karkerê Kurdistanê tekildarê qanûna çarçovê ev daxuyanî daye dibêje qanûna çarçovê ya ku bi mehanetê hêvîkirin ji komisyonê derbas bibe, ji komisyonê derbas bû li meclîsê jî hate êrêkirin. Gelek kes bi tundî li ber vê qanûnê rabûn, hinekan jî qanûn jî gelek aliya ve rexne kirin. Dem Partiyê gelekê mûkurtasiyên qanûnê li komisyonê rexne kirin, ya ku divê piştî qanûnê were kirin jî destnîşan kir. Niha tevgera me, partiya me li ser bingeha banga Rêber Apo ji bo pêşveçûna pêvajoyê aştî û civaka demokratîk berpirsyariyên xwe hemî anîne cih li ser vê bingehê sal û nîvekî şer naqewime. Rêber Apo divê pêvajoyê de ji bo derxistina qanûneke kokê ya ku rêya çareseriya pirsgirêka Kurdan û demokratîkbûnê diyar bike, hem bi rayadarên dewletê re, hem bi Dem Partî re, hem jî bi tevgera me re ket nava tekiliyê, ket nava diyalogê. Me jî divê pêvajoyê de nîqaşên li ser qanûna kokê ji nêz ve teqîb kirin, şopandin, tekildarê vê pêşnûme qanûnê ku bi şîweyên cuda gihîşte berdestê me, yani ev qanûn çawa gihîştiye berdestê wan jî beyan nake. Yani bi şiklekî gihîş berdestê me xwend, bi rêya daxuyaniyan me çi kir, me jî nêrîn û rexneyê xwe pêşkêşî raya giştî kir. Beriya her tiştî me destnîşan kir. Zimanê qanûneke kokê ya ku aştî ji xwe re dike hedef dike armanc, divê ne zimanê şer be. Zimanê aştiyê be. Yani tiştek ku vê derê em dixwazin bibêjin, divê sedî sed Rêber Apo azad be. Wekî din divê em qanûnê ciddî nagirin. Wekê ku Rêber Apo dibêje, me bal kişan ser wê yekê, divê ne bi wê şêwê be ku ji rêzê be, teng be, xizmetê ji siberojê re neke, divê li gorî hasasiyetên aliyan ev qanûn were amade kirin. Me destnîşan kir ji bo gavên qanûn diyar bike bên avêtin, divê teqez Rêber Apo azad be. Garibe bi rengekî azad bixebite. Me giringiya vê yekî pir cara anî ziman. Ev qanûn divê soza wê yekî bide, di çarçoveya hin gavên diyarkirî de qanûnên azadiyê, qanûnên demokratîk bûnê derbixe paşê. Yani gerek garantiya wî hebe. Rêber Apo ji xwe beriya daxuyaniya me bi rêya heyeta Dem Partî ji raya giştî re ragihandibû ku divê şiklê wî, şêwe, armancê qanûna çarçovê çi bin divê eşkere kiribû. Dem Partî, hêzên demokratîk jî divê pêvajoyê de li ser mijara qanûna çarçovê fikrê xwe, nêrînê xwe, pêşniyazê xwe destnîşan kirin, divê mijarê de hîn jî hevdîtinan dike. Qanûna ku bi mehanetê me rex kirin, li ser nîqaş tê kirin û milletê me bixwe jî hêzên demokrasiyê nêrînê xwe diyar kirin, ji bilî dijberiya meylekî dijminê Kurdan al meclîsê ya bi provokasyonan bi êrêkirina hemû hêzên dinyên siyasî ji Komisyona Adaletê derbas bû. Ji meclîsê jî derbas bû hate êrêkirin. Niha di nava vê qanûnê de dibe çi? Şaştî hene, kemasiyên pir ciddî hene. Pêşniyazên ku di rapora Komisyona Meclîsê de ji bo çareseriya pirsgirêka Kurdan ji bo demokratîkbûnê hatine kirin, di vê raporê de cih nagirin. Ne halbekî di rapora Komisyona Meclîsê de hebû hem tişt. Kêm be jî hebûn ama di vê de tiştekî tune. Tam bersiv nedaye hedefa me armanca me. Bey bi karanîna têgeha Kurd gotina bêçekbûnê nîşan dide ku pirsgirêk bi rengekî hevgirtî nehatiye nirxandin. Yani hat femkirine tevger dibêje ve qanûn derxistiye tê de gotina Kurd Kurdistan tune ye. Eleqa wî bi Kurdan tune ye, hûn çawa dikarin rêxistinekî ku ji bo dawa Kurdan şer dike bêçek bikin bi vê qanûnê. Bey bi karanîna têgeha Kurd ve gotina bêçekbûnê nîşan dide ku pirsgirêk bi rengekî hevgirtî nehatiye nirxandin. Li gel kemasiyên ciddî yên naverokê têgeh zimanê hatiye bikaranîn ji bo qanûnekê bi armanca aştiyê pirsgirêkeke ciddî ye. Bêguman ev ziman zimanekî welî ye ku milletê me tevgera me nikare qebûl bike. Ez hema xilas dikim hevano. Halbekî divê Devlet Bahçelî soz da bû. Soza mafê hêviye yani Öcalan temamî azad be, serbest be.
tevgera me jî milletê me jî destnîşan kiriye ku eger wê qanûnek were derxistin ev pêvajo wê were meşandin. Ev yek tenê ancak bi şertên karkirinê û jiyanê yê azad yê reber apo mümkün e. Yani heta ku Öcalan azad nebe, serbest nexebite, ev kanûn ne mümkün e were bi cîhanê. Ev yek jî di her firsendî de me gotiye. Tenê bi şertê azad ê reber apo ancak mümkün e. Tevgera me vê yekê qebûl bike. Wekî din pêvajoya aştî û civaka demokratîk tenê bi mercê karkirin tamam aynı mijare. Devlet Bahçeli rayedarên AKP diyar kirin ku ev pêvajo polîtikayekî dewletê ye hel bikî. Axaftin hemû jî di çarçoveya vê polîtikayê de têne kirin. Ka ez tiştekî cuda têda digerim. Ev kanûn bi ferskirina yekalî pêk naye. Ev jî mühim e. Yani bi yek alî li ser aliyê din ferz dike, empoze dike. Divê em vê yekî jî qebûl nakin. Tespît hene çünkü. Rê û rêbazên bi cîhanîna kanûnê gelekî giring e. Her kanûn gava ku bi rê û rêbazên rast hate bi cîhanîn wê demê dikare bikeve meriyetê. Rê, rêbaz, rêvebirin, uslûb giring e. Ji ber ku ev kanûn bi ferzkirinekê yekalî, empozekirina yekalî pêk naye. Di mijarekê ew qas giring de rê û rêbazên afrîner pêşîvekirinê mühim in. Ev kanûn eger zimanê aştî esas bigire, pratikbûna wê ji aliyê reber apo ve eger were meşandin û rêvebirin, bi kanûnên demokratîk yên nû eger bêne derxistin, were xwedî kirin, wê demê dikare were bi cîhanê. Binêriş şertî wî heye. Yani eger Öcalan vê kanûnê bi rêve bibe, yek zimanê aştî esas bigire û pêşketinên demokratîk ji xwe re bike hedef. Wê demê. Ez bawer dikim ew qas bes e dibe eger gerîla bê sûçkirin ev jî mühim e. Hemî jî mühim in ya. Dibe ev kanûn bibe destpêkekî. Eger gerîla were sûcdarkirin, were girtin wê nikare be vegere. Ev jî mühim e ne? Yani dibe dixwazin ku gerîla were bêçekirin. Eger gerîla biçe Tirkiye li ser bengeha azadiya fikrî û rêxistinbûnê nikare be siyaseta demokratîk bike, eger li ser bengeha rêxistinbûn û gotinên xwe were sûcbarkirin, were girtin, wê demê daketina gerîla ya li deştê zaten ne mümkün e, siyasetmedarên ku ji mecbûrî çûne Ewropayê jî wê nikaribin vegerin. Yani ev tenê mînakeke şember e, berbiçav e. Bêguman gelek rêyên cuda yên demokratîk mû çareseriya pirsgirêka Kurdan hene. Ev kanûn destpêkek e. Di serî de pirsgirêka Kurd ji bo çareseriya hemû pirsgirêkan divê tekoşîna demokratîk were pêşxistin. Divê gelê me hêzên demokrasî hemû ji bo demokratîkbûnê ji bo çareseriya dawa Kurd xwe bi rêxistin bikin, tê bikoşin. Wê demê wê kanûna ku hatiye derxistin bi rastî jî xwedî rola kanûna çarçovê be. Wê ji bo pêşketinê giring bibe destpêkek. Ew qas e. We çi fehm kir jî, ya tiştek ku min jî fehm kir gerîla ve nagere. Heta ku gerîla were sûcbarkirin û rîska girtinê yan jî derveyê siyasetê bimîne ve nagere. Ne tenê gerîla ji Ewropayê jî. Yani Kurd û Kurmancî Partiya Karkerê Kurdistanê ev kanûna ku derketiye li meclîsê hat êrêkirin bi temamî red dike. Sê çar sebeb hene, sebebê redkirinê ji xwe me xwendin. Û fikrê xwe dibêjin me heta niha fikrê te godar nekiriye li ser vê meseleyê. Keke Bedran, ez te guhteriya te bikim. Yek car heta aklê min wan kesen ku xwe avet beş. Niha şaş bûn. Ya ew çi ye tu zanî? Se peyv hene. Em wî baş nizanin. Her se bi Kurdî yek kelime ye. Lê bi Kurmancî yani ez vî tişt dibêjim Kurmancîya şaş tune. Ew yani bêjin Kurmancîya şaş ji Tirkiye baştir e. Kurmancî tucar naşaşa. Tamam. Yani nabêjin Kurmancîya wî şaşa. Na, Kurmancîya wî gelek başa çünkü hewl didi ki Kurmancî baxî. Tamam. Ew yekê min pedagojî ye. Cesaret. Tu behsa dosya me bike, dosya. Dosya te bikim. Wan kesen ku got tamam ew na tiştekî baş. Na, se kelime. Azadî, serbestî, rizgarî. Na aynı manaya.
Em tüm bejin ez azadî dixwazim, ez azadî dixwazim. Lê tu azadî dixwazî, tu ne serbestî. Serbestî yani ez serbestim ki bikim bu axfim tiştenkî ez xwe dixwazim. Serbest bûyîn. Azadî tiştek dîne. Tamam tu azadî lê yani içe hendur da tu azadî. Lê tu ne serbestî ki bêjî vakit tu difikrî. Ew xebûna yani serbestî xebûna. Ez çawa xwe bibim? Xwe. Yani fikre min. Ez fikre xwe biaxivim. No ez konformistim. Ez wê tiştankî yedîn daxwe aynı tişt bêjim. Ha tevger li wî qanûn piştî ew pêvajoyeka em li çi wî pêvajona tevger li wî pêvajoya qanûn hat Dem Partî imza kir ez jî niha tiştekî binivîsim ez li virama. Aha tevger çi got em red dikin. Wan ki qabûl kirin niha çi bêjin keke bedran? Wan nerewşenbirin. Kesekî fikre xwe tune nakare bibe rewşenbîr. Xwendibûn narewşenbîrtiye. Yani em wî mecbûr em netew natevgerin. Em netewin. Fikreta çi ye birayê min? Xweşkê min. Fikreta çi ye? Fikreta. Na fikret tevger. Tevger bir ke. Fikret tevger e. Komîteya wan hene. Fikreta çi ye? Na hemû şaş bûn. Ez bahse tevger bikim. Li wî kanûn wan gormin na mühimin çünkü planen mezin hene. Naha Basra Körfezi ta çi got bi Kurmancî? Basra Körfezi? Kendava Basra'yı. Kendave Basra kapat bû lê lojistik tiştekî mühim e. Lojistik tim yani lojistik mecbur dibe pratik yani yani lojistik her zaman olacak. Lojistike naft naha ta çi got Körfez? Kendav. Ha kendav girtiya. Tengav boğaz e tenge teng. Tengaz e. Tengav. Nana bise işte. Bise. Tengav tenge boğaz e. Kendav jî körfez e. Ha kendav. Tamam. Şimdi naha anha. Kendav girtiya le lojistike petrol na girtiya. Yani nafte Tu basa Hürmüz ediki yan tu basa Kendava Basra ediki. Aynı tişte. Kendave Hürmüz girtiya le petrole Irak ji ku hatta Fırat'ın İro ji Suriye. Ev tişteki nüya bare ev nahabu yani sat 20 sal ki lojistike petrol haya tüccar petrole Irak ji bahre gavr bahre spi nahatiya Fırat'ın le İro ev dibe. Ev tişteki lojistika az ev profesyonel yani ev meslek karemen ev lojistika. Naha çi dibe tizani wan tüccar xwe nas nakin yani tüccare li Irak Basra û tüccare li Latakya Tartus wan hewdî nas nakin. Yek Şiaya yek Aleviya cem yani nave orta navend Sünnahana Bedevi le wan her seki hewdî nas nakin. Naha seçar mabuk wan hewdî nas dikin. Para te. İro belki naft diçe kamyon boşten. Yani kamyon petrol diçin bahre spi le boşten. Boş hatin tüccar has nakı. Çi var? Belki silah te tizani. Ki az para tabidim wan silahın bida misal pejak. Ev jiniya jimara. Tüccar am Lübnan belki Salih Haştiyan da ma Lübnan da dikri le 2026'da Suriye ke bahre spida ke am tişna silahın bakırın ev tişteki nüya misal. Yani kanune Türkiye cam PKK one listikin. Yani one top le gorilla çiya gorilla and we nabilin Goril belki hevali mecbir dikin evanno naha revebrin siyaseti medya dixwaze bala we bikşîne ser hin tiştên ku li pêşiya perdê pekte
tiyatroya kel peşiya perde pekte çava bu xazım piyasa xal gurivi didin listin ama asas mesele de piş perde daye. Ev jî yani metafora gorile yani goril te xanişan dede ama çapemeni bahsa goril nake. Bahsa tişteki din dike xaze bala bikşine servede. Jber vi ev kanuna ku derketiye ev niqaşin ku çarşova ve kanuna de tene çekirin hemi peşiya perdeye tişte ku xazın bime bidin ditin eve. Ama em çetkin dve em tiştin ve şartı bikaribim bibinin ku mem ud beje. Anhat tiştin Final az bir bejim Kürt neteweke ki retoriketa propagandayeta nan netewiye netewek Kürt tişt nagiri ke hezeki Kurdani partiyeke Kurdani retoriketa u organize kirinata mecbur bibe netewi kesek tişteki netewek Kürt kabul naki eğer ki tu reye netewi de derbikavi tu netewe de derbikavi ev em gelek Kürt misal Bedran Dere az bernameye te dişopinim tu keseki netewe perveri tu bir kanun misal aynı tişti got kabul nakir tu got yani ev dünyaya kes serbest herkes dibe fikre habu fikre beji axaftine azadiya ne azadiye serbestiye le tu misal Bedran Dere tu fikret got ev xabuna ha yedin var nakirin le Kürt çedi fikrin gele Kürt le sokakta le meydanda Kürt insanen Kürt muroven Kürt em vi kabul nakin çünkü le vida tarafe netewe Kürt tune ki gel kabul nakı parti namümküne ki kabul biki. Yani teşekkür bir hakikaten pırraste mamusta beyce yani mahlatte tedbiji mahlamın bıprani çit fikri ecvi bir fikrim çıma çünkü tuna xwazi veri afaros kirin jaliyet mahla xava tamam mı? Ya insan azat mahlina fikre mantıkî fikre tedbiji arkadaş ev kanuna ku derketiye bu menfaati milleti Kürt çitine çidbe buxa vakti ku fikri xwe bibêje parani rast derdikeve niha mamoste bêje ev tiştî ku mixwendin biryara dawiya tevgerê di derbarê vê kanûnê da te çi jê fehm kir? Ya me vespê xwendibû ji xwe min jî dîtibû niha vana gavên ya ji gotinên ji bo girseyê ne ji bo konsilêrekirina girseyê an jî alîkarên partî yan ji raya Kurdistanê ne her du alî ji dewlet ji girseya xwe mobilize dike Partiya Karkerê Kurdistan jî girseya xwe dixwaze li cem hev bigire mobilize bike ama rastî li dijî van daxuyaniya ye yani ji vana mestire çi yani mecburin ev her du alî jî mecburin peyamên nabûnê nemimkuniyê bidin alîn yani bidin alîgirên xwe ev ji xwe karaktera siyasetê ye yani ji bo her du aliya ji bo devleta Tirk jî ji bo Partiya Karkerê Kurdistan jî kes nikare ji vê evê vegere yani ji vê gav avêtinê ji vê hatina vê noxteyê vegere vê çima ev ne tenê em bêjin li ser hevdîtinên di navbera serokê Partiya Karkerê Kurdistan û devletê da yani bi daxwaza wan û bi rojekî û bi helwestekî çê nabe bişperdê de biyamin hêz hene xwestekên hêza hene planên hêza hene ew dixwazin tiştên nû bikin ji ber wê jî nebêjim dikte ama wek evekî wek mecburiyetekî plan hatiye danîn pêşiya we niha em eşkere Kurd li xwe dayînin mecbur bu Partiya Karkerê Kurdistan rêyekî ji xwe re bibîne ew rê jî aha hat dîtin devleta Tirk jî mecbur e yani Demirel got ya realiteya Kurda nas bike ha ne li gor dilê her du aliya li her du aliya em bêjin wek hevekî tatmîn bike divir da
ya ku heviyên dide min yani qasî ku me ru perçatîne berhev mesela xuyekî dewleta Tirkiye heye tiştekî gava bike du tişta bi hev re dike mesela mafekî tîne ortê ama berê jî krîzekî dide çêkirinê bêku li ser yani dibêjin ya li ser masê destê xwe hani zehm bike niha îro dixwaze yasayekî derxistiye ama bêku bi Kurda damistandanê jî neke çi tiştê nebûyî hene wan jî dixe navê an ji wan ji dev parvekirinê ama ev destpêk ya pêşerojê ye ez bawer dikim wê hevdîtinên herî ji dil herî bi hiqûqî wê piştî hilbijartina serokkomariya Tirkiye dest pê bike ev îro tenê wek dibêjin ya teatî yani teatiyên siyasî ne li gor polîtikayên navdewletî jî hevekî tenê ceribandinê tenê revîzekirinê tenê ceriban niqaşkirinê başê pêda wê her du alî jî bi hêzên nû bi aktorên nû wê ev pêş bikeve hani ez yani eşkere bêjim ev yasaya ku hatiye qebûlkirin hani tu kes qebûl nake tu tiştên wî xweş jî tune ji bo Kurda anha em mêze dikin ama tenê biya min ev destpêkekî ye û destpêkên ne çeriyê tevger dibêje işte me ha kiribû em ha dixwazin na ev gotin ne biya tevgerê ye ne biya dewleta Tirkiye her du alî jî wek mecbûr hatine li hev dayînin çünkü êdî karaktera her du hêza jî li gor rastiyên siyaseta pêşerojê nîne siyaseta pêşerojê dixwaze di Kurda da Tirkiyeyên bu ez wî bêjim çünkü ew ji girêdayî vî pêvajoyê ye di Kurda da hêz hebûn partî hebûn şer hebûn her tişt hebû ama helwesta netewî an daxwaz an jî plansaziyekî neteweyî tune bû yani Kurd çi dixwaze ne diyar bû xwestekên partî hebû ama ji hilweşîna yani ji ketina Rojava vir da di raya Kurdistanê da hestekî netewî derketiye yani hêzên Kurd kesên Kurd tenê cem hev tişta parve dikin damistandin çêbe tûmin hatin çêbe di nav gelê Kurd da bi rastî daxwaza netewbûnê yani maf nasnameya dîrokî mafên em bêjin ji bo pêşerojê ketiye astekî nû yani karakterekî nû girtiye Kurd teze di dîrokê de du tişta tînin berhev hêzên xwe yên leşkerî û siyasî yek ew hes û ramana xwe ya netewî û daxwazê wî bi du teze her du beramberî hevin ji vir şûnda çiqa hevdîtin dest pê bikin çiqa Rojava Bakur Başûr û Rojhilat bikevin nav hev ew qasî ev hevdîtinên ku li Tirkiyeyê yani dest pêkirine ew ji pêş bikevin ji ber vê jî yani ez van daxuyanî di medyayê dibe nabe me red kir wan red kir filan kesê ha got bê van kes hat ber xwe qet tiştekî tune ez vana ew kin tiştên rojana ne tenê ji bo girseyî ne tenê aşkirin e te jî balkişan ser gotin têgehên li ser xeta netewî ku rêxistin divê bikarbîne û mem jî basa retorîkê kir ku rêxistin divê bikarbîne ez vîya dişibînim merûv di du fealiyetan da dikare teşbîh çê bike mesela tu înşaatekî bifikre usta malzemên di destî wî de eger têrê nekin nikare înşaatê çê bike ne mümkün e yani tu bi înşaatê marangoz tu nikarî îşê betonê bikî tamam wextê ku tu ji bo milletê Kurd pêşerojekî siberojekî dixwazî garantî bikî dibe retorîka te kirş be xeta netewî kirş be gotinê te têgehê te malzemeyên di destê te de dibe hebin ku tu bikaribî wî înşaata xwe saxlem lêkî û dişar de jî wisa ye tu şervanê xwe dibî mevziyê ama di destî wî de çek û sîlah tune ye malzeme ku bikaribe li ber xwe bide şer bike xwe biparêze tune ye ew malzeme ku em bas dikin çi ye gotinên xeta netewî ne gotinên motivasyonê ne çima di salên nodî de em xwesa geş bûn pêşketî bûn çima
İqna kirina insana pir hêsan bû çünkü xetekî netewî hebû armanc kifş bû. Ev e. Yani di mevziyê de tu malzemên guncaw bidî destê şervanê xwe da avakirinê de di înşaatê de jî tu dîsa aynî malzemeyan ji bo avakirinê tu bidî destê wan xebatkarê xwe ji bo ku îştera tiştekî ava bike. Eger ne wisa be mesela têgehên ku îro rêxistin bikartîne demokratîk bûne, aştiye, lehevkirine vana têrê nakin ji bo ku tu pêşerojê garantî bikî. Meseleye we nizanim çi qas rast e tiştek ku min got me hevala bêje tê jî tiştek got. Ya naha zaten nakoki anji xitmandına tevgerek kuva 26 sale ama bi taybeti ev 10 sale ev blokaja ketiye navê ev ji xwe. Yani dünya 2000 jinîne. Tu îro nikarî bi çend tişta insana bixapînî. Zaten herkes ji te pirtir dünyayê dişopîne dibîne li ku derê yani çi çawabiye, çi qewmiye, çi lazim e ji herkesî re. Tu îro dikarî her ji Kurdekî re bêjî yani ji bona heyran ji bona ku tu dara biçikînî tamam an jî tu zeviyê xwe biparêzî here xwe bide kuştinê. Ya jî tu her ji Ewropî re bêjî wale ez dixwazim avê bînim nav zeviyê xwe dara bacû mînak dibêjim an jî bi hilbijartina da ez dixwazim herêma xwe rêya bijim bibirim bibim ev fikrekî nû ye ya em ji kî re çi dibêjin zaten dünyayê ev tiştê me gotiye giştikî kem kiriye avêtiye ser sergo ji xwe re xelk li tiştekî din digere tenê mesela hefteyekî di berhema ya El Tamirê da filozofan jî lêkolera Juîf ya İsraîlî Dur da dibe çima netewperwerî behsa dibêje netewperwerî vegeriya lewma liberalizm û globalizm têk çû. Tiştekî ji civakên Ewropî re neanî civakê wan riziyan di nav hev da ji pêşketinan wêdatir ji ber hevkeftin zêde bû. Exlaqî, aborî, sosyalî çandî tu çi bêjî. Na em îro em werin ji Ewropîya re bêjin em işte ew ê dixwazin komînin yani komünalîteyê dixwazin zanî Ewropî ji me re bêjin her tiştekî din qise bikin. Lewre em gerel karaktera sed salê mêzekin. Karaktera vê sed salê çi? Tevgera me jî mecbûr e rastiyên ku îro li rûyê cîhanê hatine yani qebûlkirin wan qebûl bike. Mecbûr pêda wê vegere ser xeta netewî. Eger ve negere ser xeta neteweyî îro tiştên ku em bêjin dike nake di Kurda dernaxe derva yani qanî nake wê sibê ev zêde bibin. Bawer dikim xeterî di ewa tevgerê da ye. Yani ew jî viya dizanin ama nikarin jê derkevin. Xwe ji nav xilas nakin. Ew jî dizanin heta formülasyonekî netewî û netewsazî di nav xebatê wan de tune be gelê Kurd êdî xwe nade kelekê çünkü gelê Kurd neyê nodî ye neyê 2000 ye. Ya civaka me pêşketiye civaka me êdî li bajara de jî êdî hejmara xwende û xebatkara nivîskara telebatê da pir e. Yani hesab ke mamoste em nikarin zarê birê xwe bînin ser fikra xwe. Bak kadroyên do di nav tevgerê de emrê xwe dane îro zarê wan gotinên wan qebûl nakin. Yan jî biya wan nakin. Aynı tişte, tiştekî nehatiye guherandin. Tenê xilasîkî heye ew jî hêza hesta netewî ye. Yani ne bi nijat perestî, ne biçûk xistin, ne tirsandin, ne dûr xistin. Ya em tiştekî naxwazin yani Kurd mal xelkî naxwazin erdê wan naxwazin tenê dibêjin belse em westiyan e em şer naxwazin û em dixwazin axa xwe bi xwe bi rêva bibin. Xilas. Gelek spas mem em gotinê tê dawî bigirin. Saeta me tijî bû. Tijî bû, belê. Niha em tiştekî yani caran yani çend car tu gotiyê netewbûn yani em netewin. Li kî temsilê min dikî? Yani ez netewekim temsilê min li kî ye? Îro temsilê Kurdan tune em wî nabînin. Yani Kirmaşan, Urmiye, Dersim, Afrin xwe li ku temsil dikin?
از بحث partiyan nakim çünkü wan na parti ne wan bejin aha vi coğrafya herem emine az bir kontrol dikim la ev ne partiye yani peyve partiye em şaş fam dikin ki tu beji ev partiye mine leşkere min haya az ta levin müsaade nakim ev ne partiye ev tiştek dine ev dixwazi devlet bibe le na ev ne devlete neteviye Hatta netevi çiye az misal ji Clausewitz bidim. Clausewitz kiye em we bi Türkî zanin belki em Kurdî naxwandina ki nizanin şer berdewamiye siyasete bi rebazen dine. Yani baş bu. Aynen. Pırras. Tamam, ben bu tam dikin. No, bi Türkî em xwandina bi Kurdî. Yani şer berdewamiye siyasete bi rebazen dine. Le şer de navbera du paytaxtan de ya. Yani şer çiye? Şer de navbera du paytaxtan de ya. Paytaxt neteveyan temsil dikin. Paytaxt. Naha çiye matını iro. Yani çiye matını paytaxta matını. Yani manaye paytaxt na bajaraka. Manaye paytaxt ki tu temsil diki. Yani temsilemin lukiya. Yani temsil partiye. Parti varın cem hev bu akıfın aha ev reye neteviye kurdana na parti ha temsil dikin. Ki netev temsil dikin. Ki yani ki ev tını le fikre vihaya. Le hemu beyne mış bejin beyn bu kurdi. Mecid bejin. Hemu mejiye kurdan. Hemu dile kurdan. Fikre paytaxtaya peyv le levde tını. Peyv. Em bu başsanın le tişteki keme çıkeme organ, temsil organı. Yani organ ki yani le Kürt, le Kü perse hendur Kürdistan u netev da xıfın karar hılgırın. Ev tını yani pratikte tını le hem meciyada hem dilda ev haya. Çünkü kengeki keseki retorike netevi baxıfı hemu Kürt gösteri bikin, göstervi didin. Le tu keseki tu bahseki ne netevi biki derde kesnine. Ha envi bibinin hatta netevi çi kema temsil kema le em ser bide baxıfın çünkü em çi dixwazin keseki Ankara haya. Tamam. Navbere Ankara'da çi tını paytaxta Kürdan tını. Paytaxt fikraka na şunaka. Narastı. Yani temsiliyeta siyasi. Navenda. Yani merkeza temsiliyeta siyasi keme. Malavaya va. Gelek spas tıkım. Teru tıcı derbas bu. Evnu çeji mena bereda day. İdiyem hatır bu kazın hevala. Tamam. Hevan gelek spas tıkım bibin abone ve kanal bepeş bıkınç kerim akara. Pırna bejim le kem cara rica dikim ve rica meci bininci şadıdım. Mem Hüseyin gelek spas behice Feride Demir Malatya ve Hatiri ve Silav Reis.